denge gel, denge Kurdistaniye. جنابدان بچان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هیجا ایرو 18 مجدار 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 12 لامده 14 همین اوچه نواروژه پیشکش بکن پیشی چند سرنوچین ما TJK و KCDK meşa alıkölüne sılav u pirovskir. Şafak Aryangut yekane çareseriye ruşrata navin xo parastine. Meşa jinana cihane ceza idardekirine yelverişe muradi şermezar kir. Endama kijari ruken nexede banklı jinan kir u gut berhejin jiyan azadi tevi çalakyan bibin. دوباره دم باشکودارین هجاب دست به برفریان و چین خودی کن TJK و KCDK لکولونه دیرو کات نویساندن و پنگاو و دلوتکه ده بدومه TJK و KCDK تکیلار مشاکلونه داخویانی اکتان داخویانی هفپارده و هات کتن مشاکلونه ببریار و رحککو خودی لریبر اپو هات درکتن ده پیکات به هزگرین کز به هزاران کز آلمانیا فرانسا سویسرا هولاندا بلژیکا و گلک ولاتین دنین اوروپایی bu otobüs vasaytan herikin köleni. La Almanya'ya bu roja diroki meclis jin u civan bi biryardari serdana malan u esnafan kirin. Bi de hezaran civan kat tije kirin. Gelemeyeli Avrupa'ya reberapo birhe hünni karın roja metari bikin sılav kirin. Dida xuyaniye de hatta şan kirin ku tekoşina ajnahan carek eden muhra xoli meşa şazde müjdare ya kölüne de uha devam dike. Bi de hezaran jinin ku kat da girtin xodili paradigmaya jine ya reberapo derketin. Bi ber pirsiyare kemezin jibu meşe xabitin u bi de hezaran jin ber bikölüne ve seferber kirin. Gere kurtu dosten van dubare raber kirin ku ev ticari pergala karkirin işkenceyi kabul nakin u ev azadiye reberapo misoger bikin. Dimeşe şazdehi müjdare yali kölüne de diruk carek edin hat nivisandın. Dive devlet atırk hezu sazi nav netevi ve peyame gele kurt baş bukhine. Pengavaj reberapore azadu u perskereka kurt re çareseri ve de lütke de bidome. Eme taqaz biser bikevin u behevre tecide bişkinen. Ledici pergala kırkırın işkence ya İmrali ledici dagirkin aşare daryan Batmare mitinga demokrasi u azadi hatlılar xıstan ve hezaran kes beştar bun. Beştar mitinge ledici dagirkin aşare daryan nerazi bune xani zaman u goten muhatap çare seriye reber Abdullah Öcalan'a. تنیبه بارش چناوه و کمی چناوه همه سری اونجالان رایه و در که همه ویره به هفته کی نامینه و بارش چک جبانی اراده خود جبانی بلدیه خود ام جبانی ملت خود دستک بدن هاتن ام جد خوازن گو اب قام یمرابه اوای گل گازی دکه İmralı'ya nişandılar. Gel gazi dike, hamu gel gazi dike. Bejin irada me Brez Abdullah Öcalan. Am gulu gulistana xwat xwazin, bela ma dora me natanzer be, bela dora me gulu gulistan be, xwazin derkeve. Ayke esaqat mezvigo palime, zvigo pali de terse, le azebe, biji be xodana gele merdine qosare, biji be xodana urfa. و ایشاله می قایمه بجا همینن و ایشاله سروکی مجی آزاد بده ای حبس زندان اجی آزاد بده بس ام سروکی خود خوازن ام بلدگی خود خوازن ام بعدالت کسب ما نکاری بس ام قبول نکن مجی کرد خودی حقن اراده قلیمه ام به ظلمیه قبول نکن ام حتی داوی القی اراده خونه اراده مجمد دزن که ام اراده خونه دینه ام نودینه هیچ ام قبیل نود انشالله حبس و زندان مده در کبین انشالله می قازانش کن انشالله می خواهینه بمپی کن خود تعالی مازن دستار کبید از نو قوتت خودی در کم جواتی حکی خواهی نبین ذات نمی قازان که خواهی نامده هنه یکی دوری از در خواهینه آمده هاتن زبونا باتمان برای گلی باتمان جی راب سر نگاز بوی بی قایمه سر گلی باتمان راب آزادی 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 هر بزی الله امجد شعبی خواه بهتر باید شید خوازد بای آزادی ها کردال فرم باید چل فرم
باش باید آزادگاه گنج الفره باید شهید الفره Denge gel, denge Kurdistani. Ayten Şafak Aryan Gut yekane çareseriya ruşlata navên xweparastine. Fermandariya biryargeha Navendiya Yêja Astarê Şafak Aryan di berdewama nirxandina xwe de dibêje hêza serhildanên jin jiyan azadî cîhan hêjandiye. Ev berxwedana esasiya gel û jinan bû daxwazên demokratîk kirin. Ev jî kombûna li dûra paradigmayê rêber apo bû. Ji rojava û şenga lejîrê dijî hovîtiya Daişê bi pêşengtiya jinan tevgera azadiyê li ser navê mirovaniyê serkeftin bi dest xist. Cîhanê ji bo YPJ û lehengên Kurd çepîklêdan. Li hemberê ku gerlayên Yêja Astarê gelê Sûriye û Iraqê parastin hêzên global hîna jî gerlayên jin terorîze dikin. Ev jî dûrûtiya wan nîşan dide. Îro jî li şengalê yê şek û rêxistina parastina jinên êzdiyên parastina civaka xwe dike lê cîhan pêdeng e. Bi hevkariya Iraq, PDK û dewleta Tirka faşîstiyê xwestin civaka êzdî were tune kirin tu kes dengê xwe dernayixe. Fermandar Aryan şerê li rûşrata navîn jî bi bîrxist û wiha dewam dike. Rewşa li Fîlîstînê li holê û bi hezaran jin û zarok jiyana xwe ji dest didin û bi hezaran gel koçber dibin. Bi kurtasî êvana hemû di sedsala 21 de ji bo tunekirina şansê serkeftinê yê jinan e yani êrişên li ser esasê sedemên îdeolojîk û armanca wê ew e ku jinê qir bike û teslîm bikire. Ev konsepteke di nava dewletan de ye û şerê cîhanê ya siyemî jî weke stratejîkê têkoşînê hatiye diyar kirin. Têkiliya zêdebûna komkujiyên li Tirkiye yên li ser jinan polîtikayên qirê jiyên civakî yên weke fuhuş, tiryak, destavêtin û sîxuriye encama vî şerê qirê je. Ji bo vê jî têkoşîneke berfireh ya yekrêzî pêwîst e. Di vê têkoşînê de jin, ciwan, karker û ketkar hemû dînamîkên demokrasî, azadî û mafan cihê xwe bigirin. Hevpeymaniya neda ji bo werîşeya Muradî banga helwestê li jinan kir. Hevpeymaniya neda ji bo werîşê Muradî banga helwestê li jinan kir. Hevpeymaniya neda cezayê darvekirinê yê li werîşê Muradî şermizar kir û bang li rêxistinên femînîst kir ku helwestê nîşan bidin. Hevpeymaniya neda di derbarê cezayê darvekirinê ku rejîma Îranê li çalakvana mafê jinan werîşê Muradî biriye daxuyaniyek nivîskî parve kir. Di destpêka daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ji ber jinên li Îranê li dijî zilm û zordariya rejîma Îranê radest nabin, ceza û tecrid li ser wan tê ferz kirin. Di dewamê de tê gotin, piştî serhildana jin jiyan azadî ya li Îranê pêk hat û şûn de nêzîkatiyên rejîma meleyan li beramberê jinan hîn hovanetir bûne. Hemû sînor û pîvanên mirovayî derbas kirine. Her tayek porê jinekê li bin perdeyê derkeve dixin girtîgehê. Her helwestek li dijî rejîma meleyan bê meşandin bê cezayên herî giran ên weke darvekirinê tên ceza kirin. Her helwesta ku li dijî rejîma meleyan bê nîşandan bê cezayên herî giran ên weke darvekirinê tên ceza kirin. Di daxuyaniyê de tê diyarkirin ku birîna cezayê darvekirinê li werîşê Muradî tirs û encama siyaseta nereva û hovîtiya rejîma Îranê eşkere dike. Her wiha hate diyarkirin ku Îran yek ji wan welatên ku herî zêde cezayê darvekirinê li jinan dibire ye. Hevpeymaniya neda bang li tevaya rêxistinên jinan, rêxistinên femînîst û mafê mirovan ên li Bakurê Efrîka, Rojhilata Navîn û Cîhanê kir ku piştgiriya xwe ji bo werîşê Muradî nîşandin û li dijî zilma rejîma Îranê helwest nîşandin. Meşa jinan a cîhanî cezayê dardekirine gelê werîşeya Muradî hatiye mirîn şermezar kir. Meşa jinan ya cîhanî dekeye Afrikaya Bakur û Rojhilata Navîn biryara dardekirina werîşê Muradî bi daxuyaniyekê şermezar kirin. Jinan di daxuyaniya xwe de wiha gotin. Di vê kêliya dîrokî de ku li Kurdistanê û Îranê şahîdiya derketina şoreşa jin jiyan azadî tê kirin, em careke din tînin ziman ku em ê li her derê piştgiriya jinên berxwedêr bikin. Jin li her dera cîhanê rastî şîdeta organîzeya rejîmên zordestên.
Ev desthilatariyên dîktator dengê azad ditepesînin û dixwazin vîna gelan bişkînin. Em ê li dijî van polîtîkayan tekoşîna xwe fireh û dijwar bikin. Werîşe Muradî beşdarî serhildana jin jiyan azadî bû û ji aliyê rejîma Îranê ve hate girtin û îşkence kirin. Rewşa werîşe ne mijareke şexsî ye. Ev perçeyek ji kampanyaya sîstematîk ya li dijî jinan e. Cezayê darvekirinê komkujî ye. Jinên aktivîstiyên ku doza edalet û wekeviyê dikin dike armanc. Li Îran û Kurdistanê zêdekirina zextê û bêdenkirina jinan encam nade. Bi darvekirinê dixwazin çavê hemû jinên ku li dijî zextê derdikevin û doza azadiyê dikin bitirsînin. Em wek meşa jinan a cîhanî ya herêma Afrikaya Bakur û Rojhilata Navîn van polîtîkayan şermizar dikin. Em ê ji bo rawestandina kiryarên faşîstiyên dewleta mêr ji bo parastina mafên jinan tekoşîna xwe bidomînin. Jin jiyan azadî. Em bi hev re li dijî polîtîkayên îmhakirinê tê bikoşin û li dijî zilmê bibin yek. Endama tijarê Rûken Xeyde li ser 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li jinê ya nav Netewê Axivî got jin ji dîrokê vir ve teslimî serweriya mêr nebûye. Roja tekoşîna jinan em li hemû şehîdên ku li vê rêda canê xwe feda kirine pîroz dikin. Rast e wekû roja tundiya hember jin hatiye pênasekirin kî wisa jî bûye. Lê piştî êdî jin dikevin berxwedanê dikevin şerekê mezin li hemberî wê zihniyetê êdî ev vedigere tekoşîna jinan. Êdî wekû mexdûriyetekî em pênase nakin ji ber ku êdî jin li vê sedeya 21 gehîştina astekî ku bi rastî jî tu bi serbilindî dikarî pênase bikî bêjî kî berxwedana jinan em pîroz dikin, serhildanê jinan em pîroz dikin, isyanê jinan em pîroz dikin, destkeftiyê jinan em pîroz dikin, şerê li hember feraseta serdest em pîroz dikin. Rojekî bi vî rengî ye. Bi taybet jî bi derketina tevgera Apoyê, jinên şoreşger, tevgera jinên şoreşger, artêşbûna jinan, zanista jin êdî ewana hemû gavên xwedî derketin li bingeha 25 mijdarê ye. Ji bo wê jî em venagerin dîroka wê nabêjin filan demê filan tişt çêbû, jinan bi vî rengî berxwedan, aqa jin hatin qetilkirin ya da jinan bedena xwe razandin, dovekî têkoşînê çandin ji bo roja îro eger ku di sedeya 21 da jin bi awayekî pir girseyî çalakiya dikin, rêxistinê xwe awa dikin, êdî tengel hevdû hezkirinekî cîhanî ya jinan çêbûye, rêxistinekî giştiya jinan çêbûye, li ser konfederalizma jinan nîqaş dikin, li ser xwe bi rêxistinkirina leşkerî ya jinan nîqaş dikin, li ser zanistê xwe rê dixin, li ser vê bingeha têkoşîna jinan ya li hemberî vê ferasetê ratkirina mexdûriyetê ye. Li dîrokê heta niha jin tu caran rastî jî li aliyê ruhî fikrî teslîmê vê zihniyetê nebûye, berxwedaya berdewam. Bi taybet jî ev kampanyaya ne ji bo êdam belê bo jiyana azad pêwîst e têkoşînekî radîkal, hevgirtinekî radîkal li nav kampanyayê jar da bi taybet bibin xwedî dengên cuda hemû jin li her derê li hemberî vê zihniyetê bisekinin. Tevgera jinên Kurda li Avrupayê TJK bi wesîleya 25 mijdarê roja têkoşan li dijî tundiyê daxuyaniyek da. TJK Avrupayê bi wesîleya rojê di şaxsê xwişkên Mirabel, Sara, Hevrin, Xelef, jina Emînî de jinên ku berdel dan bi hezkirin hurmet bi bîranî. Daxuyaniyê de wiha hat gotin bersiva me jinan li dijî şerê cîhanî ya siyemî wê li ser bengeha şerê wan xwîna me em bi jin jiyan azadî xwe di parêzin pêş bikeve. Li welatê me Kurdistanê dijî êrişê metîngerî û polîtikayên serweriya mêr mêzinkirina têkoşînê ve armanca me ya bingehîn be. Em 25 mijdarê weke roja bilindkirina têkoşîna xwe ya daîmî rêxistiniya jinê çalakî û afirandinê dibînin. Tundiya li dijî jinê ji bo me hinceta afirandina şoreşa jinê û belavkirina fikrê konfederalîzma jinê ye. TJK Avrupayê diyar kir ku wê li seransêra Avrupayê çalakî bêne darxistin û ev bank li herkesî kir. Çalakiyên me wê li dijî faşîzm û dewletên mêtînger ên li her aliyên Kurdistanê wê bibe
peyleke berxwedane. Heta 25 mijdarê li bajarên cuda yên Ewropayê ve çalakên cuda werin darxistin. Di çalakên îsa de werî dijî dagirkeriyê şaredariya gel êrişên li ser gelê me û pergala qirkirine ya İmraliyê bin. Em bak li jinan hemûyan dikin ku beşdarî çalakiyan bibin û kolanên Ewropayê bi duruşmaya jin jiyan azadî dengê xwe bilind bikin. Li Batmanê jinên ku li dijî qayûman dez ji kolana bernadin û gotin şaredariya me ye em wisa bi rehetî ji wan re nahêlin. Cihê qayûm ne li şaredariya me ye, li bajarê me ne jî li ser wî maseyê tune ye. Daqê me nehêle, zilma, zilmî me kiriye. Tiştê ku ew kiriye kafir jî nekirine. Ne zilmiye, wele zilmiye. ظلمينا قزم خديها قيمة نحي للربي حوالي خديه ورسولي كرم به والله حتى مستعمل الدنيا ام دب شقويني خو برنادن دب شهيدي خو برنان دب خويا خو برنان دب عائله خو برنادن حتى مصاب ام برنادن از دايككم از برخودم از اختيار برخودم حتى اخر كردستان ابد الدنيا از برخود ام ظلمينا خاصم ام قاشي ظلمينا يعني بلا بس بظلمتي الجنجي ممكن دري ممكن ام تشتي ظلمتي ناخاصم يعني كيف مش تشتي حالو رناي يعني ام قارشي ظلمينا ام براتيت خوازن وبراتيش مرناكن حياتي دبراتيش مرناكن ام جوانا خوازن ام جوانا خوازن اختي وما ناخوازن ام جوانا خوازن ام قارشي في ظلمينا ام يدبر خودن حتى يعني يقيم جريك يعني يعني كيجي بفكره حتى يجريك كل هبه تافك بسعن لسه كلي جبو قادا ربابدين خوجي هيجي دي سجن وجوان بيشنكتيت كن ام دف جوان دسكتي خبر نادن حتى نهام چب دست خست بم بتيكوشين دست خستيه ام دي سب رنگي بردوام اگر وان خواستاش خوان هلبجارتا تيان قايم نتشتكي راسته بكار مبلغ كم هلبجارت نيده اگر وان قال وان هلبجيرش هو خير كيف وين سري وام جي شارداريه فرازينه تو برسكريكتنه وش بدنگي بلند جي مدرخص و من هم خوازم بلا بالدار نزدیک میدونم شارداریه من رادستی نتکنیسم Êrişên li ser siyaseta demokratîk ji bên haber dewam dike polîsên Dewleta Tirk îro di danê sibehê de bi ser avaya rêxisina de em Partiya Esenyurtê de girtin. Polîsên ku bêyê agahiyê bidin rêveberên partiyê ketin hundir. Polîsan bi awayekê derveyî hukukî Derî jê derxistin û wisa ketin hundir. Polîsan wêneyên davaya partiyê de filama û pirtûk avêtin erdê û lêgerina wan heta saet yêkan berdewam kiriye. Piştî lêgerînê jê hinek wêne û pirtûk hatine desteserkirin. Dewaman demê de Müdüriyeta Emniyetê ya İstanbulê ji bo îfadeya bank li hevserokên navçeya Rojda Yılmaz û Abdullah Arînan kirine. Di şerê Ukraynayê de rewşa nûxaka Rûsyayê ve bi füzeyên Dewletên Yekbûyî Amerîkayê bê bombebaran kirin. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê bîdan ku du mehmaye dema wî ya wezîfeyê biqede destur da Ukraynayê ku füzeyên Dewletên Yekbûyî Amerîkayê li hemberî Rûsyayê bikar bîne. Heta niha derbarê mijarê de ne qesra Spîyînê jî Pentagon tit daxuyanî nedane. Lêbelê lîderê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî axivî û têkildarê mijarê îşaretên girîng da û got di rewşê bir rengi de daxuyanî nayê dayên füze daxivin. Zelenskî ji bo karibe bi füzeyên menzîl dirêj li xaka Rûsyayê bixe beriya bi mehan destur xweste bû. Lîderê Rûsyayê Putin ji bo vê rewşê gotibû eger pêk were wê NATO yekser tevlî şer bibe. Füzeyên menzîl dirêj bi qasî 300 kilometreyê dikare biçe û ji ber ku zêde bileze zehmetê ji aliyê sîstemên parastina hawayî ve bêne asten kirin. Pelegodarên hêja mijarên di Rojnameyê Erebî de îro İran stratejiya xwe ya li Sûriyeyê dûgehirîne. Rojnameyên Erebî de hejmarê xwe ya îro de rewşa Sûriyê stratejiya Îranê ya li Sûriyê û rewşa Ukraynayê kiriye rojev. Rojnameya El Arab derbarê Sûriyê de diyar kir ku rêgeşiya vê dawiyê ya li rûşlata navîn dibe ku bibe sedema guhertinên bingehên de hevsengiya hêzên destwerdanê de. Rojname dibêje dibe ku Beşar Esad ji bo parastina stratejiya xwe ya demdirêj têkoşînê bike bi hêviya ku di serdemên alozê wek faktoreke
آرامکر بدیتن او بردلا و ده جبو بیالی بونا خواه جهیزن روزنامه‌ای او گنداوه خلطان ور بگیره. روزنامه العربی الجدید لسر تفگرا ایرانه یال سوریه او سردان رایدارین ایرانی ین شام نویسی. روزنامه دیار کرد که اف سردان نشان داده که تهران د استراتژی خو یال سوریه بگوهرینه. تورا الهورا بالک شانسر ایریشن دجوار روسیه ین لسر اوکراینیه او هل بجارتنا سروکنوی دولتین یکوی آمریکایه. هات گوت روسیا به ایریشن خو ین لسر بناسازی و سیویلان هزا خود ده نشاندان. لگوری روزنامه روسیا بوان ایریشان دخوازه هلوستا دولتین یکوی آمریکایه بجربینه. روزنامه دست شانکر کو کیف درسه کو پشت هل بجارتنا ترام دستکا پیویس آ دولتین یکوی آمریکایه یا جبو ارتشا و جدس بده. بله گودار جمنو چه نیرو پیشکش کرنج بو گودار که نوسپا